Li ser vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Doktor Mihemed Cumaan siyasetmedar ku niha di bawekê raste rast tevî bultena Ark TV be. Silav û rêz birêz Doktor Mihemed Cumaan. Destpêkê de bila em ji lêdwana Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan dest pê bikin. Hevdemê êrîşên Tirkiyeyê, hevdemê gefên Tirkiyeyê bi encamdana êrîşeke bejayî li ser Rojavayê Kurdistanê dibêje ku dê peywendî bi rejîma Sûriyeyê re xweş bibin. Şirova te çi ye destpêkê de? Roj baş, gelek spas ji bo vê derfetê. Gelek spas. Bi rastî wekî Serokê Tirkiyê gotiye yanî dijmanetiyên daîm di nêv dewleta de çê nabin. Helbet gelek tebîî ye, normal e ku her dewletek berjewendiyê welatê xwe diparêze. Di vî warî de yanî diyar e ku her di dewlet jî serokên her di dewletan helbet kar dikine ku û merî fêhm dike ku berjewendiyên xwe biparêzin. Di vir de ez dibêjim berjewendiyê wan digihêne hev bi gelek tiştan. Yanî wekî rejîma Sûrî dixwaze hemû navçeyên em bêjin Kurdistana Sûrî ew navçeyên ku îro di bin destê Qesedeyê de ne vegerîne. Helbet Tirkî ew jî wê tiştî dixwaze ye. Her wiha rejîm dixwaze ew navçeyên ku petrol û gaz û tiştê ku Sûriyê wan dakirî demeke dixwaze vegerîne. Eynî ew Tirkî jî wî tiştî dixwaze. Yanî gelek tiştê wilo xalê hene ku hene ku Tirkî jî û Sûrî jî dixwaze ku û diyar e ku wê li hev de bikin helbet ew dayînstandin çêbûne diyar e zû da û ew sîgnal ew îşaretên ku her di serok jî dişînin diyar dikin ku nêzikbûna aşkerebûna ew dayînstandinan di mabênê her diya de. Îro li Tirkiyê baweriya min bêhtir pê gerek e ji ber Tirkiyê fişareke mezin dike li navçeyên Kurdî ku pkk dûre sînorê xwe xê helbet û him ew alîk him jî yanî ji xwe re dike bahane jî helbet ji bo hicûmê neke her wiha ji bo mesela Penabera jî ku dixwaze xwe ji hinekê xilas bike dibê ew jî ji ber helbet bê mijareke gelek germ e di hundirî Tirkiyê de. Birêz Mihemed te jî behs kir ku tiştekî normal e peywendî di siyasetê de namîne weke hev lê di vê demê de girjiyek heye di navbera Tirkiye û Rûsya de her wiha êrîşên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê îro jî li gorî zanyariyên li ber destê me ku Rejîma Sûriyê çekdarên xwe ji bo bajarê Kobanê şandine. Pirs di vir de gelo dê rewş çawa be dema ku Tirkiye amadebaşiyên xwe ji bo operasyoneke leşkerî dike, her wiha rejîma Sûriyê jî amadebaşiyên xwe dike. Yanî rewş diyar e ku her di teref jî, her di alî jî Zorê dikine, gefa dikine ku normal e yanî ku her yek bibêje tu wilo bike wilo bike lê netîce netîce wextê ku rejîma Sûrî leşkerê xwe bişîne navçeyên Kobanî ew Kobanê ku Kurdan werqas xûn û êş û azer dîtin û şehîdên Kobanî îro bêhejmar in kes hejmarê konkret nizane ku wextê rejîm bi rehetî û îdare û qesede bi bergerê leşkerên rejîmê tînê Kobanê ye, mena xwe diyar dike ku bi razîbûna rejîma Sûriyê ye wa xakana bi destê xwe xe alîkî de, alîkî de jî Wê metirsiyê ya wê bihanê ya wê daxwazan Tirkiyê ku dixwaze pkk û QSD û MSD û wan navana gîş û wê îdareyê tev dûrê sînorê xwe xe. Yanî di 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 netîceyê de diyar dike ku her di teref jî wê razî bibin, her di teref jî bi serkeftî wê vê gavê ranin ê ku zirar kiriye, ê ku xwe rijandiye, ê ku wê va destkeftiyana wenda bike û wenda dike ye Kurd in, di bin navî îdarake ku bi navî Kurda diaxive lê ti cara birjewendiyên miletê Kurd nekaniye biparêze û diyar e. ku naparêze ye jî. Yanî îro ku wextê yek esker bixwaze eskerê Sûriyeyê wekî te got ku were Kobanî bê şer, bê tiştek, bê îşek ew rejîma Sûriyeyê ku nemeqbûl e jî dinyê giş da werqas dinya wî qebûl nake ku tu bi berge re bê were van navçana biparêze. Ev helbet bêle dike him rewşa Kurdan mixabin ketiyê çi rewşê ye him jî rengê şeklê vê îdare ku bi rastî jî çi wate ye bi çi rengî kar dike û û heta roja îro yanî dixwazim bibûre belkî çikî me va dirêj ki ser vê nuqte yanî wê bihana ku dane Tirkiyeyê ye heta roja îro duh dîsa li Kobanî dîsa Ew alê xwe û ew sûretê serokê pkk ji Bakurî Kurdistanê ku dîsa dane wa jin û feqîrê me û ê ê ku nizanin bi rastî çi dikine û çi karî dikine û eva çiqas dikelife serî milet dîsa li Kobanî wan meşa dikine. Yanî aşkere dixwazine hinek Ewana helbet pkk û seroketiya wê ji Tirkiyê re bibê em li vir in werin em hazir in ji her tiştî re werin şer bikin werin navçeyê bibin. Aşkere ye yanî eva tişta ji însanê ku çikî mêjî xwe bişuxilîne helbet. Doktor Mihemed eger em behsa peywendiya di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de bikin wekû me behs kir ku Kremlin ragihandiya nakokî di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de dirust bûye ji ber doseya Sûriyê. Şirova te ji vê yekê re çi ye? Ê min baweriya min ti nakokî niha wê tişt hebin ji ber alîkî de Tirkî ketî erdê Sûrîye li Efrîn, Girê Spî va tiştan e. Alîkî din meseleyê helbet dayîn û standinê wekî ê qanûnî, resmî, îtîraf ew şekil Tirkiyê nikane bi aşkereyî bi wî rengê alî. Alîkî din niha Tirkiye aşkere dike dibê ême el kesî gudar nakin biburin. Yanî ne Rûsya ne Emrîka ew qerara xwe li mala xwe dide. Lê Ji ber Rûs wê navçeyê dike, bi rastî baweriya min wê Rûs bi netîcake baş gê, yanî alîk him rejîm wê qebûl bibe, were van nevçeyên ku me got Kurda xwîn ji ber ve rijandê wê navça vegerîne bi gelek rehetî, rejîma Tirkî jî wê wa destkeftinê xwe pêk tîne ku metirsî wekî ew dibên ser yanî ser wî sinorî bi dûrê xwe xe. Baweriya min Rûsya xwe wê lîstikê dirîze lê wê wê baş birîze wê wê navçeyê vala bike wê nîzikbûnê çê bike û pêwendî berdewam in. Yanî bo mesleheta her diyanê jî diyar e wê pêk were û ez bawer im wê li hev di bikine bêşek. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Doktor Mihemed Cum'an siyasetmedar li ser beşdarbûna te her wiha şiroveyên ku te dane me.